Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser cudahiya di navbera rexne û rexnedayîna wêjeyî de. Gelo çi pîvan û pîverê rexneyê hene da ku kes ew kesayetê rexnevan xwe bispêre wan û rexneyê xwe bike? Gelo çi pêwendî di navbera rexne û rexnedayînî de heye ew cudahiya di navbera wan de? Çi pîman û ew bibûre ew bingeh û bintarên rexneyê hene? Di çarçoveya vê mijarê de em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Hikmet Brahîm rexnevan. Mamosta tu bi xêr hatî û em gelekî dilxweş in bi hatina te. Ez jî kêfxweş im dîtina we tu sax bê. Belê mamosta destpêkê de danasîneke kurt li ser rexneyê. Rexne çi ye? Wateya wê naveroka yê. Rexne bêhtir xwendinek tê ji wêjeya ku tê ji romanê bê, ji çîrokê bê, ji heta di warê siyasî de bê. Yanî rexn ji kevn de heye. Lê li cem me em yanî ew wêjeya kurdî me xwest em wilo hinkî ji hev vekin, ji nav hevdû derxin. Em meyzên ê nivîskar ê çîrokê bê, ê romanê bê, ê nivîsandinê dî bê, ê şanoyê bê, ê heta hunerî bê. Yanî em ramanî nas bikin, em hêza wî derbixin, em zeîfbûna wî şanî bikin, em Ta çiya radeya derbirîna wî bi ser ketiya di aliyê em Em jêr bidine xuyakirin û ji kesê got xwênê jî va tişta dakaribê biqeyimênê ka çawa ye ev ev nivîskarê hanê dûyî warî de. Warê gotê de dinivîsêne yani. Elan bibêjin wek ev wek rexne. Wek rexne. Wek em bêjin ji alî dî ve rexnedayîn çawa ye? Rexndayîn rexndayîn bêhtir tê Bêhtir tê weke nexweşîkê yanî kesekî re ya wê ê kêmayiya tenê wê ê hineka meqsûd wê zeîf bike yan wê heyf nexwe hilênê yan diriya nîvsandinê ye teban wê kêm bike wî kesî wê lê rexin newle ye rexin avakirina bêhtir aliyê neerênî selbî aliyê selbî tenê de kar dike yanî. Qest pê û wîna kêm bike, wîna daxê, wîna heyf nexwe jê hilênê, wî kî yanî û ev tişt hinkî li vê derê di Rojava de heye yanî. Çiqa me li ser wê mijarê. Mamoste te em bibêjin ana ew cudahiya di navbera rexna û rexnayî dayîn de ew e ku yek ji aliyê îcabî û selbî bi hev re ê aliyê erênî û nerînî dê ber hev. Ne bes wilo yanî tê îbdaa wî dê xuya kirin, tê xeyala wî dê xuya kirin, tê gelek tişta yanî tê tê hemû tiştî tê ji nav hev yanî tê parçe parçekê tê ji nav hevdû derxê tê ve çirê tê lev vegerênê da dikaribê wî kesî tu mafî bidiyê de Ne tenê aliyê ne aliyê aliyê selbî. Na na aliyê selbî na qeta da aliyê selbî. Belê. Anha em dikarin bêjin wisa peywendî wilo eleqe navbera her dikan heye mamosta em bêjin rexne û rexnedayîn. Eleqe heye. Ji alî kesayet ve mesela em bêjin kesê ku rexnedayînê dikî dibe ku ew xwe jî rexnevan jî bê. Çê dibê nû rexnevan bê lê tixêwarekî de wê rexna xwe tixêwarekî de pê hine yanî ê Ku wêjeyê nivîsênê pê têşênê yanî çi belkî kêmayî di şexsê wî de hebe yan nû li tiştna digerihê yanî tiştne wî hene bi hineka re dixwaze derbixê wî tê de kêm bike yanî. Ser vê çika te ez ê wisa bûyerek hate bîra min hîn em zû de ye. Em destpêka xwendina xwe yê navendî de bûn. Komikek hebû xortekî çîrokek nivîsandibû. Yanî ê di pileya diha de bê di wî çaxî de zaroyê li gor asta xwe nivîsandibû. Tê bîra min di wê hemê de em nava nabêjin ji bo camêrek bi zimanê kurdî dinivîsand û helbestvan jî û dîwanê wî jî di wê hemê de hebûn. Dema ku vî xortî ev xwendin xwendina çîrokê xilas kir, wîna wî gotî ku yanî ku her ji xwe karekî dî bike. Ew hetimand. Ew ji wê hingê de nereşte qelemê jî. Yanî ser vê gotina rexndayîn. Ev dikevê etarê rexndayînê de, ev dikevê aliyê rexnê de, ev dikevê kuşan eçkê. Yanî ev nê rexndayîna ji xwe yanî ji xwe ev ya ya ne baş ev e. Yanî ya bêhtir baş nû tu rexnê bikê tu bêhtir yanî tu hêzekê bidiyê ku karê xwe bêhtir pêk bênê. Xasten û yanî meselê Rojava de yanî nû e û nû kar pê dibê, nû xort xorta dest pê kiriye di zimanê kurdî de bê û li zimanê dî de bê. Demek ji war divê, hêzek ji war divê. Divê nehêlê ku bes ne manayê na inu tiştê zeîf jî bêjê yan inu hedef jê ne inu twîna kêm bikê yan twîna daxê yan twîna bihetkênê na bes te şiklekî edebî bi rengekî Ana ev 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 mijara me were ser ev baresatê çêbûn ku rexendayîn çêbûn û gelek ji xwe belkî zimanê erebî dibêjî neqd el muesser ew ku dijî de belê. Mamoste anha ji xwe her helbet her her zanistek her tiştek bingehê wê û hêmanê wê hene. Ana bêjin rexne mesela çi hêman û bintarên rexneyên hene. Da ku rexnevan xwe bispêrî wan yanî ku xwe li ser wana kî rexneyê bikî ku ew bi xwe jî nekevê cihê rexnê de. Yani wek bêjî qewaidê wê erkanê wê çi ne? Yek jê divê ê rexnevan bi rastî gelekî xwe navîna hebê. Em werin ser mesela em ser Rojava tenê biştexilin. Yani belkî ew ew hinkî kêm bê ê rexnevan belkî çendek kulu ixtisas neqid de çendek hene di warê rexnê weke akadîmî. Ema kesê dîtirê ê got şopênin ez behwerim belkî bêhtir ê û gelekî xwendibin misdaqiya yîna hebê. Weke merce hebe jî re ku berî her tiştî gelekî xwendibê. Çawa gelekî xwendibê? Xwendina zêde em bibêjin gelek hene dixwînin xwendina siyasî dikin, xwendina civakî, ilm îctîma, hinek hene mesela qanûnî dixwînin. Divê xwendin çi bê ta ku ew rexnevan bê? Wexta ku ê em bê ê museqef bê yanî el museqef wê hemû tiştî xwênê. Lê madam rexnê dikê, rexna wêjeyî dikê, ez dibêjim divê gelekî roman xwendibin, çîrok xwendibin, tehlîl, rexn, helbest xwendibin, hemû tişt xwendibê, da karibê ji mafî bê û rexnê bikê yanî. Ya di dua divê xeyala wî jî hebê di mesela çîrokê de karibê ji nav hevdû derbixê. Ya û ya siya jî divê sîqet hebe yanî di diqe di mewduî bê ne Ya herî girîng ji xwe ev e diqe Mamoste aniha em bibêjin divê ku helbest xwendibê me ne warê helbestî. Mana xwe divê ev rexnevan divê divê gelekî xwendibê ser helbestê ku helbesta terazû a nûjen û divê ku qewaidê wê zanibê, usûlê şi'r zanibê wexta ser ser helbestê wê jî. Ser helbestê ekîd ê ku gunha di warê helbestê de rexnê dike divê veqa mesela ji nav hevdû derxê yanî şerê mewzû yanî helbesta mewzûn bê ya dî bê ya nethr bê yan divê ji nav hevdû derbixê ma wê çilo rexnêkê got. Mamosta çîrok bi îtîbar wek em bibêjin pisporî îxtîsasê te çîrok e. Çîrok çawa bê? Di çîrokê de jî divê xwendibê ji yanî çîrokê heme yanî bêhtir ser yanî ev kesê ku çîrokê dinivîsên sewa wetan erebî de bê alemî de bê yanî divê wêja xwendibê cîhanî kamil xwendibê karibê ji nav hevdû derbixê. Yani weke fêda rexnê heye ku nikaribê çîrokekê ji nav hevdû derxê sqatatê ku di hundir wê çîrokê de hebin yan tiştine wilo hebin yani. Divê gelekî pê mijûl bê, gelekî pê xwendibê hetanî ku karibê ji nav hevdû derbixê. Mamosta kengî em bibêjin çîrok sergihayî ye yanî weke dibêjin ev çîroka hanê bi ser ketiye ne cihê rexnê ye. Çîrok ne cihê rexnê nîne. Yanî çîrok illa rexn li ser bibê. Bes ew rexna pozîtîv bê yan negatîv bê yan û weke xewnê ê nivîskar bê tê de tu derbixê yanî her xwe dê nasîn ya kesê ku çîroknivîs bê xwe dê nasîn bi çîroka xwe ne bi şexsê xwe û kesayeta xwe û xelfiya xwe yê tarîxî yan bi xelfiya na. Ema ê çîrokvan di cih de mucerred çîrokekê nivîsênê tu jêr bixwînê tê zan bê ev çîrokvan e yan ev ne çîrokvan e. Wilo wilo mer derbas bû yanî. Bêhtir çi di mamosta ana mesela yek derket ser masê dike û çîroka xwe dixwînê. Wek mamosta Hikmet bi Jûlî çîrokê yê ku ev çîroka hanê bi serkayî ye weke dibêjî yanî kamila cihê xwe girtiye na. Di bêhtir dêhnê xwe dê çi wê çîrokê? Ez bêhtir dêhnê xwe dime yanî hemû tiştê tê de teman. Ewel şî xwendina wî naye. Xwendina wî. Xwendina wî na ji aliyê çîrokê. Ilqa berî hemû tiştî xwendina wî na. Bibore. Ez dixwazim istifa got ez tişta birekizînim bi tekez bikim. Xwendina wî, şêwazî wî, islûbê xwendina wî na. Girêdayî ye bi bi îmkaniyat û pêkanî wî nivîsandê ve. Ê ji xwe me wextanî ku ku xwendina wî na ne jê hatî bi mana tu çîrokê de êm ez ka raya min teban ha. Êm ez bê ku xwendina wî na ne ne xweş bê ilqaa wî na yan islûbî wî na di di xwendinê de ez êm ez ewil nuqta ez ser deynim ev Belê. Ne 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 jê hatiye ne jê hat. Cara hin zikr mesela basê çîrokê dixwînin tê dibê. Dile bikê. Ev weka dibêjê lekinandin gelek tê de heye. Mamosta ev bi xwe jî helbest helbest bi xwe jî. Yani carekê wek pirsekê ji me hat kirin. Ez bûm mêvanê xelekekê ji wêjeyî ku elqa ew xwendin xwendin ewa dikarî bêjî nîvê nîvê berhema te ye. Dema ku di xwendina xwe de jîhatî bê, wek elqa, wek te dikaribê bilêvkirin tu wan hestê xwe tu bixwînî, tê wê wateyê tu jîhatî di helbestê de. Yanî belkî bêhtir di vî warî de belkî bêhtir di aliyê êg û deng vedan, di aliyê ilqaê û aliyê sin Tinhal Mehmûd Derwîş Tihsênê ew Dengvedana wî na bêhtir di ilqaa wî de bû. Ew jî û Nîzar Qerbanî jî. Belê. Lê mesela niha tu werê Adonîs dixwênê ilqaa wî na ne weke ya Mehmûd Derwîş e yan weke ya Nîzar Qerbanî ye. Belkî ne kêmî belkî zêdetir wayê jî bi nivîsandina xwe ke ke helbesta nû yanî. Yanî hudûra hudûra deng deng û ilqa berî hemû tiştî ye. Ev ke helbest taban û û çîrok jî di vî warî de tê. Belkî mamosta tu nabînî belkî helbest û çîrok cudahî heye. Yanî helbest belkî şêwazekî wilo elqayê hebê. Dikare bê wisa cankêşîkê, cezbiyekê alî dengê xwe ve tu ji guhdaran re tu bidê xuyakirin. Lê çîrok tu xwendinê dike yanî ne tu imkaniyat jêr navin yanî weke bêjî. Belê imkaniyat çilo imkaniyat jêr divin di warê çîrokê de meseln yek dixwînê Hê fetha û demma ji nav hevdû wê dernexê yani. Wexta erebî bê. Wexta ku bi erebî bê. Wexta kurdî jî bê ew jî daket. Wexta kurdî de jî bê wilo mesela wê sekinê wê wilo ev mer derbas bû taban ez keyek jê ku ez di mehrecanê de ez hazir bûm bû cihê dilêşiyê ji ji kesna çîrokvan ve û bû xeyd û bû yanî heta ser xas û ser nivîsandin ser sefha Facebook û yanî dev avêtine min û çima te wilo gotiye. Û rastî bû ev û rastî bû yanî û piştre piştre me da jêr da xuya me goya exî mesela ne ne ev yanî tu ne wî na digot ez istihdaf kirim. Mamosta bibûre tu nebînî eva eva yekî me ya komîte amadekar e. Ne komî ne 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 weke dibêjin ne suncê, sûcê ê nivîskar tê tune. Mana gereka komîte amadekar îro va gulal kesanî ev çîroka ji min re kar çîroka xwe bixwîn. Çîroka înakê şert û mercî çîrokê tê de hene anîn. Ev ne dibe berpirsê vê çîrokê komîte amadekar ji ber ku wê komîte amadekar ev çîroka henekê hilbijartiye. Ku werê xwendin. Nabînê. Ez nizanim û ew nê komîta amadkar belkî kesê ji derve dengê xwe dişiyênin. Ema kesê li hundir û li gorî min fêhm kir taban ê nesê xwe dişiyênê yanî çîroka xwe dişiyênê ya qebûl dikin ya qebûl nakin yanî nes dişiyênê bes wilo ye yanî. Ema kesê derve deng dişiyênin karin qebûl kin karin qebûl nekin. De baş e mamosta ana hema got wek ew hêman û bingehên rexneyê yek ji wa xwendina zêde ji bilî xwendina zêde gerek ê mirovê rexnevan çî dî li balê hebê. Ji bilî gote gelek kitêb xwendina û pirtûk te xwendina û te roman xwendina û ji bilî ne. Divê wextanî ku rexnê bikê jî zan bidê xuyakirin esbabê vê rexnê yanî îro ez rexna vê kitêbê dikim şiklekî selbî meselen. Divê ez bidime xuyakirin û çima ev selbiyeta wê ye. Te esbabê xwe bênê, te berahînê xwe bênê. Û miqneh bin jî yanî. Taban. Çi baweriyê be. Û mewdûî bê ne weke me gotî ne û rexndayîk bikê û alemê yanî çîrokvana yan kesê ku wêjeyê dinivîsênê wî kêm bikê. Yanî bêhtir weke me got sîqa û diqqet el mulahaza Yani bêjin tehlîlayî bera mewdûî bê. Ha bera mewdûî bê taban. Hûrgiliyayîna bera wisa babetî bê. Ji bilî ne mamosta? Ji bilî wê na divê mêjî hinkî ferah bê ji aliyê wêjeyê ve gelekî divê têgihişt hesas bê yanî wexta ku bixwênê wê çîrokê yan wê romanê divê bibê cizek yanî qetek ji wê çîrokê yan ji wê romanê hetanî ku karibê bidê xuyakirin. Bêje îstîaba kûlo kulî bê. Kulî bê. Erê. Yani ew bixwe ew bixwe bikevî eyn bi cihê nivîskar bê bi çawa nivîsandiye. Ta ku karibê je voj nînê. İtarê mewduî de ez yani vê mewduî bê. Ama wextê ku ne mewduî bê ew inu mesela weke me gotî. Mamosta namînê hiyadiyet ya herî giring ev e. Yani bêalî gerek e mirovê rexneva mirovekî bêalî bê ne ji filan kes ji min gotiye divêt mamosta Hikmet biêşîn divêt êdî ji min gotiye divêt wisa kê. Xwedê ev nê vêca ev dimênê ser damîrî wî ne yani kesê ku nivîsê nê mercek heye. Vê mercek bê ev mercek divê mirovekî bêalî bê. Mamosta niha dema ku bibora. Niha ez bînim ku mamosta Hikmet Te waqi'ek li ba min çênekir wek mesela bibêjin bawerî ke min li ba te çênebû ku tu insanekî bêalî tu çi bêjî ji min re dema ji min re belkî tiştine te li salhê min jî berjewendiya min bibêjê tu ji fêde û sûde ez jê bigirim lê tevî ku ji ber ku ez baweriya min bi te naye ez divê cihê baweriyê bê ne yanî bibêjin ewna têkiliya wî pêwendiyê bi hemû nivîskaran re bi hemû helbestvanan re çîroknivîs û romannivîs hera divêt ku yanî ew mesafet ew pêgeh yek bê. Yek bê. Di di vî warî de yanî êm ez dibêjim inu xelfiya inu heta ez wî nas nekim, ez çîrokvan nas nekim û ez ti kesî ji wanê nas nekim, wexta ku ez nesekî dixwênim li pêşiyan bê ez ê bê ev ev nesê hanê yan bihêz e yan zeîf e yan afaqê wê na çilo ne. Ema tu werê tu wala ev filan kesa yan kurê filan kesa yan xelfiya wî siyasî wilo nê bê muşkileka bi rastî ev pêş nakeve. Belê. Wêje pêş nakeve. Wê mênê cihê xwe de û wê parapaş jî vegerê yanî. Belê mamosta em bibêjin wêje hêzdarî quweta edeb ya mesela nivîsandina edebî. Ya wêjeyî çi helbest bê, çîrok bê, roman bê. Di baweriya te de hêzdariya wî nivîskarî di çi de ye? Di çanda wî de ye, di çanda wî de ye û bêhtir di yanî Henamîna sefê şeşa pê re bû. Bes hêza wî di nivîsa wî de bû. Nivîsa wî de bû yanî. Ema misin em ê bêjin mamosta Ehmed Huseynî elûm siyasiyê pê re misin felsefê xwendiye di helbestê de xurt e yanî Yani ev ne girêdayî xwendina yanî bêhtir bêhtir bi xwendinê ve girêdayî êm ez tesewram de bêhtir bi xwendinê ve ne ne gelekî yanî her şehda ew xwendinê. Gelekî giring e bes xwendina dîtirê gelekî muhim e. Şahade ne medaris medaris edebiyê gelkî ha şahade ne şahade ne miqyasa ne miqyasa pêşketina rewşenbîra museqef belê. Gelek hene ji nivîskara wanê şahdê wanê nînin bes xwendina xwe zêde kirina yanî medaris li edebiyê em ê bêjin xwendina û zanin bê çi dinivîsên yanî piştî ev terakumat jê dibêjin yanî dixine ser hevdu da pêr derdikevê a pêr derdikevê û edebeke wêjeke vayê gelekî jê hatiye. Mamoste nabînê mirovê rexnevan divê ku çanda beyanî jî li belê hebe ku seqafa seqafa bîrî ji ziman zimanî jî hebe li belê. Ev jî nabe mercek jê ji mirovê rexnevan. Dibêjin mirovekî Kurd e divê ku wêjeya Erebî xwendibê, a Fransî xwendibê, a Îngilîzî xwendibê, a Yabanî xwendibê. Em bibêjin mamoste belkî îro deqek hat pêşiya te vîn kesê hanê ji Yabanî wergirandiye Kurdî û anî gotiye va ev helbest e. Ev jî ne mercek em bibêjin mirovê rexnevan gereka gelek zimanan zanibê. Wallah dimêne ser ê rexnevan yanî ê rexnevan Çiqa jêhatî bê wê wilo wêjeyê pêş xê yanî. Belê. Xastan weke me gotî ku mewdûî bê û cihê sîqetê bê yanî ev nê wê wê wêjeyê pêş xê. Yanî ziman her zimanek cîhanek e yanî. Her zimanek cîhanek tê wî yanî gelkî pêş dixê çawa. Belê. Enha cana jê dibêjin dibê mirovê rexnevan divê wêjevan bî, divê edîb bî. Vaya şert e mamoste. Na, ez nabînim inu divê wêjeyî bê bes divê xwendibê yanî wêje xwendibê. Yanî tê bîra me yanî gotina Çîrokvanê herî bilind yanî gotine Yusuf İdrîs gotine Yusuf İdrîs go çima yani tu çîroka kin de jê hatî çima riwayê nanîvsênî go her kesekî li gorî beza xwe ye yanî ez nikarim romanê binivîsêm lê ez karim çîrokê binivîsêm. Cema cema roman bû model. Mixabin. Ne tê de jê hatî bin yanî niha Mesela nivîskar li cem me hene mesela rastî di romanê de gelkî jê hatîne. Ê rojava ez dibêjim ez xwe ez ne mutela em gelekî ser ê Kurdistanê wanê mesela mamosta Enha nîqaşa me ji xwe ser zimanê Kurdî ye. Yani mamosta Abdulhelîm Yusuf gelekî jê hatiye. Mamosta Brahîm El Yusuf gelekî jê hatiye. Mamosta Edîb Mihemed gelekî jê hatiye. Yani nivîskar in. Mesela Doktor Edîb nivîskar e ê helbestê bû. Bû romannivîs di romanê de gelekî jê hatiye. Yani zimanê Kurdî nivîsêne ne mamosta. Bi zimanê walla bi zimanê erebî nivîsêne. Na hana ana mamosta nîqaşa me bi zimanê Kurdî. Ser zimanê Kurdî yani. Mamosta tu nebînî rexna û rexnedayîn wêjeya Kurdî asta wêjeya Kurdî. Tu dibîn nabînî wisa wilo nêzîkî hev in. Yani bibêjin ana edeba Kurdî erê heye bes welakin negihaye mistewa edebek Yani em bêjin ne ke mistewa lê em bibêjin ke wek kem yani mekteba Kurdî li gor mekteba Erebî, Fransî gelekî zeîf e. Di destpêka xwe de ye. Em dikarin bêjin rexnevan jî yani wisa di wê di wê astê de ye, di wê di wê çikê de ye. Yani ti pê eleqa te jê nîne. Belê yani êma bi rastî em ser Rojava biştexilin. Kurdî yanî edeba Kurdî de yan wêjeya Kurdî hem nivîskar kêm in û ji xwe rexnevan yanî tune ne. Tune ne yani, yani belkî yek do hebin ew jî rexnê nakin yani. Ez karim ji te bêjim yani ev mesela ev di mehrecan bênav yani di mehrecan çêbûn ez hazir bûm yani طبعا ev mehrecanê çîrokê belkî gihaya niha tiştne wilo şeklek ya ew kesê ku ez wan nas dikim û. rexnevan in. Xwendina wa rexnevan e taban rexnevanê zankoya Şamê akademî belê belê. Lê min nedîtiye rexne. Rexneyê nakin. Rexneyê nakin. Belkî di alîkî de bêhtir nizanim. A ema jêhatî ne. Musîba me ye. A jêhatî ne çima nakin ez nizanim. Yanî heta min gote çend xorta jî min got guneha got yek rexnê nekî. Belkî ne îxtîsasê me be yanî ne ez pê ne akademî me ew ez me got divê hebe ji bo pêşketinê bê. Yanî madam nû ji bo bikevê riya rast. Mişkile mana pirsgirêk ji xwe dûr de ye. Ê rexnê dike xirayiyê xirabiyê dike. Dixwazî xirab bike. Û ê rexnê nake ji xwe awaya mucamele dike. Pirsgirêka me bi giştî dibêjim mamosta. Bi giştî dibêjim. Ya ya tê mucamela min bike kes weke te tune ya tê rexnê li min ke tê min biherifênî. Ew pirsgirêka di nava Kurdan de. Zanê mamosta hêvî ew e hêvî ew e inu mucamele mucameleyekî dikujê. Ê ê go çîrokê nîvsênê dikujê ê go romanê nîvsênê ê şanoyê yanî ev nê yanî em vegerê vegerê yanî yekî vegerênê yanî. Nivîskarê me bi tevayî giştî serê 99% hej mucamelê bêhtir dikin. Ji xwe ev nê ji xwe bû musîbetek serê me de hat yanî ji xwe wexta vê cem me rexin kir qebûl nakin rexnê. Ê ê nivîskar nivîskarê me ê go yani em wa îtîbar dikin nivîskar ê go em wanê nas dikin heta navin hebûn yanî yanî wextanî go me rexne kir ser xwe qebûl nake. Çima ser xwe qebûl nake? Netîca ev mesela te da xuyakirin mucamelê gelek heye. Tu mubdiî kes weke te nanîvsênê tu haloyî tu wiloyî lê wextanî got rexneke li ser bû da xuyakirin rexnek qebûl ne bû red fe'l cem vegera vêce wê belişî hicûmê yanî. Ez dibêjim mamosta belkî carekê bernameyek taybet ji bo rexna helbestê derket. Mamosta Xalis Musewer bû û bi rastî jî gelek pirsgirêk derketin. Serî jî êşa. Eva pirsgirêka ya di pirsgirêk di rexnevan de jî heye, pirsgirêk di guhdar de jî heye, pirsgirêk di nivîskar de jî heye. Ji ber ku ez bawer dikim belkî hişmendiya çandeyê xweşik bala bala me kişandiye. Yanî tê mesela tu werî rexnê li min ke mamosta Guler ev helbesta te wisa wisa ye. Gerek e tu bêjî di aliyê ziman de tu wisa yî, di aliyê derbirînê de wek tebîr wisa ye, wêneyê te wisa ne. Tiştê baş jî tê hene û tiştê xerab jî tê hene. Wexta bû rexn mana tu tê tiştê zeyîf tê ji min re bêjî dest pêş kevin. Lê dema ku dibêjê dihar tiştekî ji helbestê nizanê. Ne wilo jî nabe wilo bes Wextanî got jêr dibêjê qebûl bike wê xwe pêş xê bes got qebûl neke pêş nakeve wan. Yanî berê me gotiye yanî me beriya niha me baş wilo yanî ke şopandin kesê got nîvsênin min ser wan nîvsand yanî ser çîrokê wa ser nîvsandinê wanê me hinek nîvsandin bi rastî ewil de hinkî acizbûn çêbû bes piştre bû halek in wela Va hikmet hatiye wê wê rexna wekê ha. Belkî bêhtir ke mîsal taban ez dibêjim belkî bêhtir li xwe vegerê, bêhtir li nîvsandina xwe vegerê, belkî bêhtir xwe pêş bixê. Yanî mana heta min ji mamostekî re got min got ê me yanî ez dixwazim Ez bêhtir nivîskarê me yî Kurd ê Rojava ez ez bişopênim û ez ji war bixwênim û yanî min el mehelliyê île el alemiyê. Yani destpêkê de ji Rojava. Ji Rojava ê mehellî wexta ku yanî Necîb Mahfûz ji ji hara xwe derket. Belê. Ji çîroka harê derket. Min jî heta min ne ji mamostekî re do sê kare min got min got ê me ez dixwazim Yani wek dibêjî wa bixwênim ez wa bixwênim û ez rexna wa jî bikim ke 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 şexsekî dişopênê yanî ke kesekî got şopênê va çîroka va nivîsa el eqel yek wan bidê xuyakirin ji wara inu ev tişt li cem te gelekî xweş e ev tişt li cem te got kêm bike yan zêde bike yan ev rexne ye. Fe min ji war got walla min got êm ez dixwazim. Çi çîroknivîs hebe yan ê helbestvan ez ez dixwazim ji war bixwînim ê mehelî ê ê rojavayê. Belê. Da yanî nûwa wexta got wanê di cih de ji destpêkê de tewcîh hebe bikevne ser riya rast de riya ibdaê de gelekî wê kêfa me ê. Yanî wê bine mîsal yanî. Mamoste ana ji mahrecana çîrokê a mesela salek sere derbas bû piştre sala din te wisa piştî rexneyê û gengeşî û nîqaşê û te cudahî çi nebû navbera mistewaya te astan de asta par û asta îsal Muşkile çi bû? Çêbû. Çêbû. Piştî me nivîsand û yani ma çi da duwarê guhdan çêbû. Duwarê tehkîmê de hinekî me me rexne kir. Ew jî yek ew jî ew jî yek a. Kesê go kesê go muşareke kiribûn yanî çîrokê wanê baş bûn. Yanî musteheqê caîza bûn. Çi di aliyê xwendinê de, çi di aliyê nivîsandinê de, çi di aliyê fikirê de ramane wîna hatine hinekî Taban ihsas mir çêbû ez yek ji kesê ku min dişopand yanî ihsas belkî ez xelet bûm jî yanî belkî ez şaş bûm lê min dît û hatine zilmandin. Wek dilxwazî hebû wek nizanim ez ez wêna bes mûl heta min vîsand yanî min ser sefha xwe min vîsand yanî inu ne gereke ne mamosta ez pirsekî ana cewaiz ew xelat Rojavayê Kurdistanê nebû ku şole modelekî hema her kî tê caîzekê dide û yanî û ev ev kema wilo mezin cewaiz û xelat tên dayîn wilo bê pîvan û bê pîver û bê ev ne pirsgirêkeke ji nivîskar re ji helbestvan re ji rewşa rewşenbîrtiyê re ji rewşa çandeyê û seqafetê re. Xwedê dizane çiqa caîze hebin û çiqa tekrîm hebin wilqa wê pêşkevê. Lê weke te gotî inu mesela meqayîsa a bê pîvan û bê tişt û bê inu haleka adî re bidê mişkileka û dibê pirsgirêkeke gelekî mezin êdî nema li xwe divegerê. Ew kesê ku îro caîzeke mesela weke caîza Cegerxwîn standiye yan caîza Hamid Bedirxan standiye yan caîza Seydayê Tîrêj standiye ê û bê pîvan dane filan kes û dane filan kes û çê bûwe yanî. Belê. Çê bûwe. Yanî hinek me xwendiye yanî belkî yek nexweş bû danê de. Tu wêjeyê dikî çê serdana nexweş e meselen. Yan wala yek meselen Pirsgirêk pirsgirêk ne dûr dijî mamosta ser asta kesayeta ew cewaze didin. Ev yek ev jî şaştiye di qenaat di baweriya me de yanî. Ana kesayet çê dibê kesayetekî dibidê. Ana xelata ew herî herî alemê a cîhanê navî çi ye? Xelata Caiz Nobel. Nobel. Nobel ana ev Nobel yani birkî cihê rêzgirtinê ji alemê teverê caiz. Tê dimezîne kesekî adî ye û cewazekê bi navê filan kes cewazê diyê de. Ev jî cihê xirabûyînê ye. Ziyanê nagihîne rewşa çandê, rewş saziyên nivîskar û rewşenbîr. Walla têşênê de tade niha em ê bê Kesê diçine medresa îmtîhana diqedimên hinek esîle cewab ji war cahiz tên û kesek teebê û xwe teebênê û heta elemetekê tênê. Mixabin. Mixabin. Yani tê bînê ev nê tib jêr derket û evê ku xwendibû jêr derneket. Di hala wêjeyê de jî wilo bê wilo bê mişkileke yanî pirsgirêkeke gelekî mezin. Em ê tiştekî dî îthara kin ew jî dikeve biniya rexneyê de. Tu nebînî wisa wek mamela nivîsandinê cema çêbûye. Yani em bibêjin yek heye zimanê Kurdî nizanê asta wî ziman, çande, dera dibêjin pirtûkeke derxist. Derî helbestê de wisa yani yê ji te re helbestekê bixwînê helbestek serketiye lê bingeha wî a wê jî tune ye ku vê helbestê bidê. Mirov dizane ku yekî dî jî nivîsandiye. Ev tiştê wisa hene ana. Yanî ev nê hebê jî ez dibêjim ku rexin hebin û rexnevanê ku dişopênin hebin gavek du gav sê gav wê kevê yanî pêş nakevê heta ku hebê wê pêş nekevê yanî wê wê unda bê yanî cihê xwe nagirê di nav stêrka de yanî nikarê cihê xwe bigirê yanî Carek, du car, sê car wê ê xuya kirin. Mamosta ez ê ez ê tiştekî jî bêjim. Ana bi rastî min re derbas bû. Bernameya rewş û bîr. Ji xwe em lêborînê ji ji temaşevanê xwe dixwazin. Weke dibêjî armanc jê ne êşandina kesan e. Lê tenê rewşeke rewşeke ew rewşeha bi rewşenbîra ve girêdayî ye. Em dixwazin wê rewşê bidin xuya kirin. Ez dizanim filan kes sê pirtûk dîwanê xwe derxistine. Tê wê wateyê di aliyê wêjeyê de û nivîsandinê de jî hatiye. Ez ê mamoste Kerem ku were cem me bi mêvan asta wî a ziman gelek kêm e. Stîla wî wek stîl yanî em bêjin di aliyê ziman de tune. Zimanekî devokî ye, zimanekî Wiha xwe kiriye helbestvan û dîwanî yani. Ka ev çi vê cudahiyê ez dixwazim mamoste hekma mirovekê rexnevan te ji min re bidê xuya kirin. Haleta wilo heye di nav me de. Heye û me dîtiye bi rastî lê tu nikarê yanî weke dibê bi dest wî bigirê zehmet e yanî. Lê weke îxtîbar dikarê jêr çêkê yanî tu gowerê û qîma xwe bênê çima na. Lê dîsa jî ez dibêjim inu ev kesê wilo Wê cihê xwe nikaribê bigirê di rojê werin de. Na mamoste ez bawer dikim nikarin derbasî bernameyê bin ji ber ku yanî ji ber yani te sê dîwan nivîsan de dema temaşevan bînê ku nizanê du gotina xweşik ser zimanê kurdî û mirovekî mijûlê wêjeya kurdî edeba kurdî ya û helbest û deraha wê Pirsgirêkeke gelkî mezin e di rojava de. Yanî mucamelat û ev tişt û miştê wilo rastî cihê dilêşê ne yanî cihê dilêşê ne ji kesê ku ji kesê ku nivîsên re misdaqî bi hala ibda ve mijûl in bi çikê ve yanî ew têne undakirin û tu têyekî tênê ku elîfûbayê nav hevdû dernaxê tê wî naxê nivîskarek yan tê Erê. Ev nê Mamosta vet nabînî kêmayiya kêmayî dikeve alî yekîtiyê nivîskar û rewşenbîra de jî. Yani ev mesela wilo hejmariya zêde anîna wan serkêşiya van saziya. Ji xwe kesin hene yanî di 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 nav wa de ne ê ku bikevine va va saziya de. Va saziya de. Yanî ev saziye hanê ê kes ne bîrewer in, ê kes ne dûrmeyzên in, ên kes ne dilşewat in. Got aliyê wêjeyê de pêş bixin. Yanî milet tê naskirin bi wêja xwe. Gelek milet hene yanî niha bêhtir Kurd folklorê xwe yî hunerî gelekî pêşketî ne. Lê di warê wêjeyê de zeîf e. Rast. Wêje. Yanî kesekî ku dilşewat di va saziya de xweşik bişuxulin, karin kesna derbixin ku bibine stêrik di welata hemika de yanî. Û karin û karin waqe ne wilo ye. Waqe berovajî eksî. Eksî ya. Belê mixabin. Kesê di va saziya de bi rastî hinekî kêm in û tu dihesê yanî Zeîfbûnek heye. Mucamele heye. Mixabin mamosta yanî yekîtiyê me yê ê rewşenbûnê vîskara bûne weke dara pelweşên. Te dimeyzênê pelê we her diweşên her alem yanî nivîskar ji wa dûr dikeve helbestvan ji wa dûr dikeve. Ji te got yanî tenê grûpek mecmu'a din tenê dua dua meherecana da kes ne musteheq bûn yanî hêja bûn ku ku caîza bistênin negihawanê sala pey re nema hatin muşareke nekirin û ev nê cihê dilêşê ye ez yek jê cihê dilêşê bû ji min re ez wa nas nakim walla yanî ez ew nas nedikirim bawerî nema bes min guhdariya wa dikir ez dihesam in yaxî ev jê hatiye çima nestand kesekî dî stand bawerî tune bawerî yanî bawerî li cem wanê kêm bû yanî heta Xortekî nû hatî nivîsana wî xweş bû. Got êm ez nema nîvsê min got me min xwe ricayî kir min got ne tê muşareke kir. Na. Ew ket bêjî ev mesela bawerî dora xwe rola xwe dileyzên di aliyê ew ket bêjî pêşketina mirovê nivîskar de ya Erê Ewsa rewşa rewşa rexnedayînê rexne û rexnedayînê Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Hinekî te behsa yê kir. Em dixwazin wisa xweşik şirove bikin. Rewş çawa ye? Çareserî çawa ye? Yanî çareseriya wê heye, hela wê ya na? Ez dixwazim çi kesê dişopênê bibe rexnevan. Ji ber wexta ku rexin nebe pêşketin tune ye. Ne ne şehdena bes lê çi heye mewduiyet binivîsêne li ser rexnê û rexna xwe bike da ew kes ji xwe fedî bikin ê ku ne xerc bin vegerne paş de rê bidine kesê xwediyê wêjeyê dilşewatê wêjeyê. Rexnedayîn heye û û pê kesa têşênin jî Belkî bêhtir ji rexneyê jî. Bêhtir ji rexneyê ye. Ewanê wilo fêm kiriye rexin yanî. Belkî wanê wilo rexin fêm kiriye rexindayînê dike yanî. Ji kêm weke dibêjê kêm asta mirovê ê ku xwe dibîne rexnevan. Kêm xwendina wî ya ya ima şexsî wî kêm a yanî. Şexsê xwe kêm dibîne di alemê jî bixê weke xwe kêm bike yanî. Mamoste bi rastî aniha bibore yani kitêb weke dibêjê neqd el edebî heye mana mirov dixwênê lo yani ana di wêjeya erebî de meselen wê katibek nivîskarek rexna pirtûka Nîzar Qebanî ê Nîzar Qebanî wê di alî îzaha de himayilîn a Kurdî wê bêjî di alî îzaha de Nîzar Qebanî gihayê vê astê di vir de îzaha kiriye di vir de afirînerî kiriye di vir de tî ew di vir de zeîfbûn pêr heye lê Nîzar Qebanî wisa ye ême cema newle ye wisa serjêkirina Li cem ma ya tê hinka xê pêxember û ya tê hinka daxê esfel safilîn yani tê wanê xê Belê. Ezazîl yani muşkile ye yani. Belê mamoste Hikmet bi rastî hevalê me yê stûdyo bêjin dem nema. Zam tu dixwazî gotinek dawî bêjî? Ez spasiya we dikim ser vê hatina xwe yî ku we şiyande dûv me û ez bi hêvî me û kesê rexnevan ê ku rexnê bike ne ne kesekî kêm bike û ne zêde bike dev ji mucamelata berdê wêja kurdî pêş bixê. û berî her tiştî bêalî bê. Bêalî bê. Belê. Erê wellahî. Belê mamosta Hikmet Brahîm rexnevan em gelek gelek spas dikin ji bo beşdariya te vê xelekê. Sabe serçava hela sala. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayî bigihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanê din bimênin di xêr û xweşiyê de.